Karên Hinatiyan beşê 22. Lê berê ez bixwînim. Mirov pisyar kin ew çi mefa bo me heye li vêrê. Û ez dibêjime hewa ku li vêrê ew pir muhîm e ji bo lazim e em bi dîf Pawlosê bikevin. Ji bo ew gelek tengavî dît. Yanî ewî got, Çav li min bikin her wekû ez li çav Mesîhî dikim. Êk Korintos beşê 11 ayeta êk. Û li vîrî pênc berevaniyên Pawlosî hene li berember cemawerî yê cihî yê yê ekstremîst û du civata cihiyan ew beşê 23 û paşî li ber Fîlîksî li berember Fîlîksî û çar li berember Fêstûsî û paşî li berember Egrîpas paşayê. Nûke em beşê 22yê bixwînin. Gelî bab û bira, nûke guhê xwe bi denê wê berevaniyê ya li berember hewa ez ji xwe dikim. Demê wan bihîstî yê bo wan bi zimanî îbranî diaxivît, ew pitir bêdeng bûn. Wî got, Ez cihî me, li Tersûse Kilîkya ji dayik bûyî me. Lê ez ji vî bajarî yê mezin bûyîm û li ber destê Gamalaîlî li dîf destûrê babkalên me qayîm yê perwerde bûyîm û wekû hewa hemyan li evro bo Xwedê yê dilgerm bûm. Min ev rêbaze ta mirinê tepeser dikir û jin û zelam digirtin û dihavêtine di zîndanê de. Her wekû serokkahin û hemî civata rî spîyan dişên şahideyî bo min biden. Min name jî ji wan wergirtin bo birayên li Dîmeşqê, ez diçûm da ewên li wêrê jî bi girê dayê bînime Urşelîmê, da bi hêne siza dan. Demê ez bi rê ve û nêzîkî Dîmeşqê bûyim, nêzîkî nîvro ji nişkekê ve ronahiyeke geş ji esmanî dewroberên min ron kirin. Ez keftime erdî û min dengek bihîst, gota min, Şaul, Şaul, tu buçî min tepirser dikey? Min bersiv da, Tu kî ez benî? Got, Ez Îsayê Nasîreyî me, ew ê tu tepeser dikey. Ew ên li gel min jî ew ronahî dît, lê wan ew deng nebihîst, ew ê li gel min diaxift. Min pirsiyar kir, Ez çi bikim Xudan? Xudanî bersiva min da, Rabe here Dîmeşqê û li wêrê hemî ewa bo te hatiye danan ku bikey, dê bo te hête gotin. Ji ber şewqa wê ronahiyê min çi nedidît, evca ewên li gel min destê min girt û ez gihandime Dîmeşqê. Li wêrê zalamek bi navê Henaniya bû, hebû. Li dîf destûrê yê ji Xwedê tirs bû. Wî nav û dengekî baş di nav hemî cihiyên wêrê de hebû. Ew hate nik min rawestiye û gote min, Birayê min Şewl, bînahiyê bike. Ekser min bînahî kir û ew dît. Wî got, Xwedayê babkalên me tu yê hilbijartî, da tu heza wî bizanî û yê rastdar bibînî û axiftinê ji devê wî bibihîsî. Çunku tu dê biye şahid bo wî berember hemî mirovan bi wî tiştî te dîtî û bihîstî. Nûke tu boçî xwe gîror dikey? Rabe û bi gazî kirine navê wî were tafîr kirin û xwe ji gunehên xwe bişo. Gava ez vegiriyayê me Urşelîmê û di perestgehê ve min nivêj dikir, ew dilkirtî bûm û min Îsa dît û digota min, Lezê bike û zîl ji Urşelîmê derkeve, çunku ew bi şahideya te sebaret min razî nabin. Min got, Xudan, ew dizanin ku di hemî kinêşteyan ve min ewên bawerî ji te hey zîndan dikirin û diqotan. Demê xwîna Stîvanûsê şahidê te hatiye riştin, ez li wêrê yê rawestiyayê bûm û razî bûm û min cilkê bikujên wî diparastin. Lê wî gota min, Here, ez dê te dêr hinerme bo miletê necihî. Ta vê gotinê ew cemawer li ser guhdanê yê berdewam bû. Paşî bi dengekî bilind gotin, Bila zelamekî hosa li ser erdî nemînît, çimku ew ne hejî jiyanê ye. Demê wan dikire hewar û cilkên xwe ji ber xwe havêt dihavêtin û toz dihilavête esmanî, fermandeyî ferman da ku Pawlosî bi bine di serbazgehê ve û bi qamçî danê vekolînê li gel bikin, da egerê vê hewarkirinê li dijî wî bizanît. Lê demê serbazan ew bo qamçî danê girêdayê. Pawlosê gote ser leşkerê li nik wî rawestiyayê, Erê, rawa ye ku hîn hevwelatiyekî Romî qamçî biden berê be hête dadgehkirin? Demê serleşkerê gû li vê çendê bûyî, çû nik fermandeyî û gote, gotê, Eve tu dê çi key? Ev mirove hevwelatiyekî Romî ye. Fermande hate nik Polosî û gotê, Bêje min, erê tu hevwelatiyekî Romî? Ewî birsiv da, Belê. Îna fermandeyî got, Min bi parayekî zor ev hevwelatîbûnê bi dest xwe ve înayê. Îna Pawlosê got, Lê ez her ji dayikbûna xwe hevwelatî me. Êkser ewên li ber bû vekolînê li gel bikin, xwe jê dîr êxistin û fermande jî tirsiye. Demê zanî ku Pawlos hevwelatiyekî Rûmî ye, çunku wî ew girê dabû. Li roja paştir fermandeyê hez dikir rastiyê bizanît ka boçî Pawlos ji layê Cuhiyan ve dihête tawanbar kirin. Îna qeydên wî vekirin û ferman da ku serokên kahin kahinan û hemî endamên civata Cuhiyan kom bibin, wî Pawlos îna û li beramberê wan rawestand.